Kertê geşt û guzarî yekê ji kertên giring û serekî bo her welatekî. Ji bo vî kertî li Herêma Kurdistanê bi giştî û parêzgeha Duhokê bi taybetî pişka geştyariya Zankoya Newrozê kernevalekê û panelekê vekirî de behs li lawaziya geşt û guzariya deverê kirin. Pisporên biyavê geştyarnasiyê dibînin ku eger giringî bi cihên geştyarî bête dan, dê bîte sedem êdî li şûna dahatê neftê geşt û guzar pite rolê xwe bibînît. Bi tekîd em çên nimûneya Dubeyê bigirîn, piştî qeyrana aborî seranserî cîhanê wergirtî, vegirtî ew ê 70 sedê tewecuha xwe ji petrolî berew geşt û guzarî veda. Me jî şan bi şanê van welatên pêşkeftî diyariyên xwedayiyên heyîn em bes piçekê rewşekê bêxîne van cihatên geşt û guzarî de pîte bikeyn, hindek helayên heyîn bi rastî wana çareser bikeyn. Qutabî me yê tên çendîn peymangeh û zanîngeha yê derçûyîn hinda sala çi mifa û sûd ji bawerna me xwe nediye wan bînîn bêxîne karî dê karekê gelekê baş yê di encam dayîn. Ji rê akademî ve xwendin bijîn kolîjê û peymangehê taybet vî karî ve bêne vekirin parêzgeha Dowikê. Xala dîv de weberhêner bihêne paldan, asankarî bo bihêne kirin, bihêne lêborîn ji hindek tişta da ku sermayedar ew rewşenbîrî bû çê bibîtin. Bihêtin bijîn têçûyê xwe anku parê xwe kertê geşt û guzarê de mezêxît. Ji egerê hatina tîroristên DAIŞ bo naverasta Iraqê û deverên derveyî Îdara Herêma Kurdistanê kartêkirnê rastewxweyên nerênî li ser kertê geşt û guzarê dirust bûyne. Lê ji bo dahatî bispûrên biyavê geşt û guzarî dibînin ku pêdiviya Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya bûdca giştî û kertê taybet biketin. Proje geştyarî ew ê bi egerê qeyrana darayî heta niha hemî projet me ew ê ku berî niha li sala 2013 û 2014 hatîne ragihandin ew proje hemî yê hatîne ragirtin û em çaverêyî wê rîne ku piştevaniyek bête kirin ku ew proje bêne timamkirin. Ev ji bilî wê yekê jî ew planê me ez şên bijim yê di karkirinê jî heta radeyekê ji ber nebûna bûdcê kartêkirina lêkirî wekû pêtivî şiyan nînin bişên wa kara wekû pêtivî encam bideyn. Ji egerê peydabûna qeyrana darayî û şerê digel têroristên DAIŞ Herêma Kurdistanê bi giştî û Duhok bi taybetî tûşî ziyanên mezin yên geştyarî bûye ku li gorî amarên Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzara Parêzgeha Duhokê li sala 2013 450,000 geştyar li otêl û motêlên Duhok mayne belê piştî hatina DAIŞ û girtina çend parêzgehekên Iraqê li sala 2015 bi tenê 70,000 geştyar hatibûn û li sala 2016 Bi tenê 38 sedê ev rêje bilind bûye. Zêdebarî her projeyekî geştyarî li sala 2013 bû 2014 ta nûke jî kar tê de nehatiye kirin û ew proje mayne vemayî. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.